Operasyon jise aliyên Reqava hat destpêkirin û di heyama 13 rojên borî de şervanên Hesedê hejmarek ji taxên bajêr rizgar kirin û di navberî wan û navenda bajêr de derdora 2 kîlometr maye. Di destpêka operasyonê de aliyê başûr ji bajêr vekirî bû. Lê di encama pêşketina wan de şervanên Hesedê aliyê başûr jî li ser çekdarên Daişê girtin û bajar ji 4 aliyan ve ket çemberê. Wala reş bajar Reqa ew bû 12 roj ne me hemle dest pê kiriye. Heval pêş de dorine hinek tox dest hevala dane yani sedî çel de hevala girtiye. Hema yê dîtir jî bin ew Daişê de ye, bin destê Daişê de ye. Her ku şervanên Hesedê nêzî navenda bajêr dibin, çekdarên Daişê hewl didin got berxwe bidin. Di encamda pevçûnên giran rû didin û ji bo têkbirina Daişê hêzên koalîsyonê alîkariya xwe zêde dikin û êrişên ezmanî bîtir pêk tînin da ku rê li pêşiya şervana vekin. Anha ev hedefa lê da piranî dikevin mekteba niha hedefa wan esasî lê da. Yani ma baş dibînin. Binayeta Kêlekewê hevalin pêşa wan de piranî dikevin mekteba bin daran ji bo keşfê. Hêzên Sûriya Demokratîk bi alîkariya hêzên koalîsyona navnetewî ya li dijî Daişê di şeşî vê mehê de dest bi operasyona rizgarkirina bajarê Reqayê kir û ta niha beşek ji bajêr hatiye rizgarkirin û hîn operasyon berdewam e ta rizgarkirina tevahî Reqa. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Reqa.